Şêx Seîd di sala 1845 an de li Bakurê Kurdistanê Paloya Elezîzê tê dinê. Bavê wî Şêx Mehmûd e, kalikê wî Şêx Sebtî ye. Şêx Seîd li medreseyên Palo, Xênûs, Melazgir û Mûşê li ba alimên herî navdar perwerde dîtiye. Di nav terîqata Neqşîbendî de xwedî bandor bû. Di sala 1922 yan de piştgiriya sazkirina Rêxistina Azadî û amadekariya serhildanê kir û bû serokê rêxistinê yê manewî. Piştî ku Yusuf Ziya û Xalitê Cibirî hatin girtin wek fermî bû serokê serhildanê ku pêşwext dest pê kiribû. Di gel gelek zor û zehmetiyan de serhildanê bi rêve dibe. Dema ku diçû Wartoyê li ser pira Evdirehman Paşa hate girtin û ew birin Diyarbekirê. Ji aliyê dewletê ve li Mehkemeya Îstîklalê hate darizandin û biryara dardakirinê lê hate birîn. Di 29ê Hazîrana 1925 an de li Amedê hate îdamkirin û bi awayekî veşarî ji aliyê dewletê ve hate binaxkirin. Lê hê jî tirba wî li ku derê ye ne diyar e û ji gelê wî tê veşartin.